Çawa ye? Em ê digel birêz Mehmûd Hesen Şingalî kandîdê lîsta 275 ya partiyê li bazineya Neynewê dê ji Duhokê pawekî rasta xwe digel me de bit. Birêz Mehmûd gelek spas bo te hîn digel me de ne weke mafnasek wekî gencek taybetî jî dîf wê bangeşeya ku raspardeyên Serok Barzanî bîne bangeşe divêt aram bit heta wî radeyê ku we xwe gihande Şingalê jî û we li wêrê jî bangeşe encam da. Pêşwazîkirina xelkî li Şingalê çawa bî? Û hîn çaverêyî çi dikin? Destpêkê ez sopasiya we dikim û ez mîhvan kirim li vê derê. Ez wekû mureşih Mehmûd Hesen Şingalî ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan 275 jimara 42 Bernamicê me întixabî wekû lîsta Partî Demokratî Kurdistan ser biryara serok ku em tecriba Herêma Kurdistanê bibine nav senterê Mûsil ji hemû nahiya ve çi nahiya xedemata ve nahiya îstîtmarê ve ew projê kehreba 24 saetî em neqil kin bo senterê Mûsil û madêt 140 û bi taybet Şingal. Gelek baş e. Ez behsa bangêşeyê bikim berêz Mehmûd yanî ew pêngava we havêtî yanî bû heta cihê yanî keyfxweşiya xelkî ne bi tenê di nava Şingalê de belku li Neynewayê bi giştî ku bangêşa xwe we li Şingalê kir bi şêweyekî aram pêşwaziyeke baş li partî û we jî hate kirin weke kandîd. Ev pêngave çawa bî û hîn çaverêyî çi dikin ji xelkê xwe li madeya 140 bi giştî li Neynewayê? Belê elhemdulillah eva berî deh roja ye. Min wekû kandîdê partî min bangêşa xwe li senterê Şingal kir li gundê Qabûsî û pêşwaziyeke baş li me hate kirin. Elhemdulillah çi rêgirî nebû ji ber ev heqekî î destûrî ye, î şer'î ye, î qanûnî ye û em xelkê Şingal in. Û em xwedanê Şingal û kes neşî rêgiriyê li me bikî ji ber Şingal bi ser destê pêşmerge hate rizgarkirin û heta me rizgar kir teqrîba 500 şehîdî bitir me da û heta 3000 birîndarî me heye. Vêca em xelkê Şingal in û kes neşî rêgiriyê li me bikî ev heqekî destûr ye, î qanûn ye, î şer'î ye. Baş e. Heqê destûriyê we hebe lê dîsa jî mafê xelkî jî yanî erke li ser milêt we. Raspardeyên Serok Barzanî jî ew in hîn ku derbiçin bo xola dahatiya perlemanî bêyî cudahî xizmeta hemî gelên Iraqê bikin. Ne bi tenê Kurda yan jî ne bi tenê bi taybetî jî xelkê Şingalê. Hîn dê çawa vî erkî cêbicê bikin? Yanî bername û plana te carê destpêkê wekî gencek û wekî mafperwerek ez bihez bikim. Belê ser biryara serokî ku ev bernamicê me yê hemî kandîdêt partî em dîfaê ji hemî xelkê Iraqê bikin û em van projeyê li Herêma Kurdistanê çêbûyîn û hatîne cêbecêkirin em neqil kin bo parêzgeha Neynewa bi taybet û rexê madda 140 û Şingal. Rêkeftina Şingalê ne cêbicêkirina wê pirsgirêk dirist kirîne, bi taybetî jî ji bo vegeriyana xelkê resen yê wan devera. Heta nûke jî êdî nebûna ewlehî û aramiyê êdî renge ku hîn bi xwe jî li wê deverê jîn we jiyabit. Ne cêbicêkirina wê bi taybetî jî bo cêbicêkirina wê vê vê carê hîn weke partî û digel layanên Kurdistanê bi giştî hîn dê çi bikin? Belê ev ev întîxaba bi rastî gelek giring e bo me xelkê Şingal û divêt ev xelkê me Şingal em hemû çine ser sindoqê dengdanê û divêt me kandîn hebin mumethil hebin li Bexda da ew dîfaê ji xelkê em dîfaê ke ji xelkê xwe Şingal bikin û em zextekê ser hikûmeta Bexda bikin heta ew îtîfaqa navbeyna Erbîl û û Bexda bête cêbecêkirin. Plana te yan jî dîtina te bi xwe, yanî ji bilî Partiya Demokrata Kurdistanê, ji bilî yanî raspardeyên Serok Barzanî bi xwe. Plana te dê çi bit bo dirustkirina ewê zextê, ewê fişarê hem bo qerebûkirina xelkê zirar vêkeftî? Hem jî cêbicêkirina wê rêkeftinê çunkî hîn nizîkî xelkî ne. Yanî ez bînim jî rojane hîn gel êdî êl û eşîrên wê navçeyê hîn kom vedibin rawbûçûnên xelkî werdigirin. Yanî xelk çi daxwaziyê ji we dike bo cêbicêkirina rêkeftineke wisa giring? Belê plana min wekû nuqteke serekî li bernamicê min de em serfkirina tewîda wî xelkî bikin ew xelkê zerer lê hatî kirin li wextê DAIŞ hatî ser Şingal û em wekû lobiyekî çêkin ka partî û li gel hindeka em van serf bikin ev perêt xelkê. Maddeya 140 yanî yek ji wan maddeyên destûriyên gelekên giring e eger hatiba cêbicêkirin êdî reng e em negeştbayne vê rewşê ya xirab ku yanî heta axiftinên Serok Barzanî jî êmaje pê kirîne. Hîndê çi bikin ku sedê sed destûr wekî xwe bête cêbicêkirin taybetî jî maddeyên wekî ya 140. Belê, belê madde 140 maddeka destûriye û ev madde em her dîm wekû mumethilêt Herêma Kurdistanê dîm em dîfaê dikin ku ev madde bête cêbecêkirin û careke dî jî wextê ku em çine Bexda înşeallah em jê daîmen lobiyekî î bihêz çêkin ku ev û me serşûr kin ku ev madde bête cêbecêkirin. Gelek baş e. Peywendiya we digel genca çawa ye? Di vê dema derbasbûyî de ji wan serdanên ku we kirîn bo navçeyên cuda cuda li Neynewayê, Mûsilê, daxwaziyên genca ji we çi bîne? Yanî hîndê çi bo genca bikin dîf wan daxwaziyên wan a ji we kirîn? Bi rastî ev cara yanî ev întîxaba ne wek întîxaba diye ez teweqe dikim genc bitir muşarekeka baş bikin li vê întîxabê. Daxwaziya wan teb'en ya genca teyîn e û firset emel yê divên. Gelek spas Berêz Mehmûd Hesen Şingalî kandîdê lîsta 275 ya partiyê li ser bazina Neynewayê hîn ji Dihokê payekê rasta xwe digel me dabûn. Spas bû.